خەنجەری کرمانجی، هیوای ئەمڕۆ و ئاسۆی ڕوونتری بەیانی. Pardon navendeke jîngeya Rojhilata Navînê. سڵاوتان لێبێت بینەرانی زاری کرمانجیم، کاتتان باش، هیوادارم تەندروستێکی باشتان هەبێتن. من و هاوکارانم پێکەوە خۆمان ئامادە کردووە بۆی پرۆگرامێکی نوێی سازیتان پێشکەش بکەین. بینەرانی خۆشەویست، نیشتیمان دایکە، بۆیە هەر کەسێک کاتێک ژینگەی نیشتیمانەکەی پیس دەکات وەکەوە وایە تۆ دەمانی کراسی دایکت پیس دەکەی. بۆیە پاراستنی ژینگە هەم ئەرکێکی ئاینی، ئینسانی، نیشتیمانیە. هەر کاتێک باس لە مەسلەی ژینگە بکرێت لە ئیدارەی سەربەخۆی سۆران، لە پاڵەویش ناوی ڕێکخراوی وار بۆ پاراستنی ژینگە دەهێندرێتن. ڕێکخراویە وار زیاتر لە 11 ساڵە بە بەردەوام و بێپچڕان خۆنەویستانە و خۆبەخشانە خزمەت دەکات لە بواری ژینگەدا. ئەمڕۆ باس لە ڕێکخراوی وار دەکەین، کار و چالاکیەکانیان لە ڕابردوودا و لە داهاتوودا دەیانەوێت چی بکەین. سیروان شێخ حاجی سەرۆکی ڕێکخراوی وار بۆ پاراستنی ژینگە لە ستۆدیۆ لەگەڵمایە. کاک سیروان زۆر زۆر بەخێر بێی، پێم خۆشە کە لێرەی. زۆر سپاس، خۆشحاڵ بین ئەوڕۆ جارێکە دی مێوان بن لە ستۆدیۆ دەزگا زاری کرمانجی کو دەزگایەکە پێشکەوتی ئەکادیمیە لە هەموو ڕوویەکەوە هەردەم پاڵپشت و چیایەک بوومە وەکو ڕێکخراوی کۆمەڵگە مەدەنی تایبەت ڕێکخراووار ئەژی ناوێ خو ستاف و خۆبەخشیت ڕێکخراووار پەیامە خو یا ژینگەی و سڵاوی ژینگەی ئاراستەی بینەر و بیستەرێ ڕادیۆ زاری کرمانجی دکەم لە هەر جێیەکی بن. بەڵێ کاک سیروان، جارە من دەستپێکی پێخۆشە بزانم وار چییە؟ وار بنمونە کوردستان وارێ مە شینە وارەکە. بەڵێ بەڵێ. ئەگەر ئەم بێن کورتەکە جان لەسەر ژینگە بەحسی کەین، بنمونە دەبینێ ژینگە شەڕێک نییە بۆ ئازادی، بۆ ڕزگاری، بۆ دەستکەوت و پلە و پوست، بەڵکو شەڕێکە بۆ مانەوە ژیانێ. بۆیە ئەگەر بێن بەحسی ڕێکخراووار بکەین، دامەزراندنا ڕێکخراووار کە بۆ چاوتیا دامەزراندن ئامانجە چی بووە لە ئیدارە سەربەخۆ سوران، مە ڕێکخراووار لەسەر دەستی کومەکە گەنجێت خودان شیان ئەکتیف و لێهاتوو لە ئیدارە سەربەخۆ سوران هاتیە دامەزراندن لە 24 شەشی ساڵ 2013. بیرمە بیر کراوە لە هەمبەر ئەوەیەک نەبوونا فەرمانگەیەکە ژینگە، چونکە ئەو کاتە ئیدارە سەربەخۆ سوران قەزا بوو، بەڵام مە بیر کرا کۆمەڵگە ما زیاتر پێویستە هۆشیاریە هەیە، هۆشیاریە ژینگە، گرنگدانە ژینگە، چونکە ژینگە دایکە کە یەکەم جار وشە ئاماژە پێکردی. لەو مامە هەوڵدا ئەو ڕێکخراو بێتە دامەزراندن و کار و چالاکی خۆ زیاتر لەسەر بواری هۆشیاریە ژینگە و کۆمەڵگە بکەن و ژینگە تێکەلی خەڵکی کۆمەڵگە بکەن. بەڵێ. وا چەند لق هەنە یانژی چاوبژین وا چەند ئەندام هەنە پاش بینە سەر لقا؟ ئەگەر بینە سەر کار و چالاکی ڕێکخراووار پاراستن ژینگەی، ئەگەر هەتا سپای بەحث بکەین بەڵێ. تەمام بوونەوەی نییە. ئەلبەتە ئەز گەلەک جار بێژم، یعنی پێش پرۆگرامیژی من بەحث کرد. بەڵێ. ڕێکخراووار هەک بۆێ پڕە، یعنی کار و چالاکیە گەلوان ڕێکخراوەک و دەست پێکا کارێ خۆی چەند گلە یەکیشە هەیە. گلەی چالاکی تەوا مەجێ شانازیە. کار و چالاکی تەوا پێ داویە داهندەکی کێم بی بەستی جاندیل سەر هەندێکی ئاخوین کابوو کار و چالاکی تەوا کێم بوو، بەس ڕێکخراوەواری گەشوان ڕێکخراوەک و کاری ڕێکخراوەیی لە ئیدارە سەربەخۆیا سۆران جوانتر کرد و بیتن پشتی ڕێکخراوە وار چەندین ڕێکخراوەی دیکە هات بن ئەکتیڤتر بن، گەلەک بۆرادا شۆرتر بیتن. ئەم دێت سەر کار و چالاکیت ڕێکخراوە وار ئاخوین، هەرچەندە کار و چالاکیت وان گەلەکن، بەس مە پێخۆشە جارێ ئەم بەحسێ لقێت ڕێکخراوە وار بکەین، ئەندامێت وان بکەین، چونکە ڕێکخراوە وار هەندێک کار و چالاکی کردن پرسا ژینگەی برات ناو قوتابخانەدا کرداری ناو قوتابخانەدا جێبەجێ کرد. لەسەر هەمیە ئاخوین تەر و تەسەلی مامۆستا سیروان و چەند لق هەنە و چەند ئەندام هەنە؟ ئەگەر بینە سەر لقێت ڕێکخراووار پاراستنا ژینگەی لقا سەرەکی و پیسە سەرەکی ئیدارە سەربەخۆ سورانە و ماڵە خوجەیەوێ لێرەیە، ما ئاکرێ هەی، خەلیفانێ مە هەی، سیدەکە مە هەی، دەشتە هێرد مە هەی، ڕەواندز مە هەبوو بەس مە ڕەواندز ڕاگرت، نێنەرمە چوومانە هەی، لە هەولێرێ مە هەی و لە مێرگەسورێشی هەی. ئینشاڵڵا ئایندە کە نزیک دە قەزا مێرگەسورێ ڤەکەنە، هەرچەندە قەزا مێرگەسور ناوچەیەکە ژینگە دووستە و حاڵ پێویست ناکەن ئاینا زیاتر بێژین ئەگەر، بەڵام لە هەموو جێیەکی پێویستە هۆشیاریە هەیە، چونکە چین بوو چین نەمە بنەوە تێتە گۆڕین و گۆڕانکاری تێتە دەکردن. نسبەت ئەنداماژی هەتا وێگەوێ ئەنا ئەگەر بێن داتاکە تا درست ئەس کەسێک ئەگەر تەنها بوو ناو بۆ ڕسم ئەکرد ناو ڕێکخراوێ داوی ئەس بە ئەندام حساب ناکەم، بەڵام ئەگەر یەک ڕۆژێکیش گەمە شول کردبیت خدمەت ژینگە کردبیت ئەس بە ئەندامێک خوشەویست و چالاک دانام لاکە، بەڵام ئەندامێ سەرەکی چالاکە ئەندامێک و خدمەتێ بکات، نەک تەنها بناو وێنە بەشداری چالاکەکە بکەیتن. Çunke ew diyarde ya zor bû nav komelgehan da me da. Eger kabira endam jî nebî dî tena bo wêneyek yan tiştekî lêt beşdarî çala çalakiyê ke tena bêje min ew çalakî kirî. Nexwe ez vê çalakî hesab nakim. Kesê çalakeke ew e cidî îş bike ser barê jîngeyê. Nek barê jîngeyê er barê dî jî da. Te behsî dirustbûna rêxrawê dî jî kir. Eger bên ew rêxrawê dirust bûyî beşek ji wan kesayet nava rêxrawa endamê rêxrawa me wîne çûne rêxrawê dî dayê efalê çala. Ana bêjim rêxrawa re qutabxaneyek bûye ciyê dî ana singiyê berfirawan bûye bûye qutabxaneyeka pêgehandina kesê akademî li barê jîngeyê de taze li barê dî de kar dikin ew jî me cihê şanaziya li îdara serbixwe Sûran. Ez malek pêş min ke ez panelekê bim. Belê. Mêwanê panelê pêşkeşkarî pirsyar lê kir gotê tu çawa hatiye nav biyavê ragihandinê yan jî çavê jî gotî min li war dest pê kir. Rastî ew gelek bo min cê dilxweşiyê bû. Yani rêxrawên me yên komelga medenî bibine qutabxane bû genc û lawê me genc û lawê me şên tê de xwe pê bigihînin û bibine qutabxaneyek. Îca ez gelek min pê xweş e bi rastî rêxrawa war bûye qutabxaneyê bû gelek genc û lawa. Yani çunke ziyatır li 11 salê di xizmetê kêm nîne mirov warekî de şol biketin. Kar û çalakî tewa ziyatır çi biyavî dane heta yani li pêş paş em lê li dihat û diaxivîn. Eger bêne ser kar û çalakî na ku rêxrawa li parastina jîngeyê elhemdulillah heta nikem em her berdewam în. Eger navbir navbir wekî te amaje pê kirîn de careke daviran hatin hebît ew jî asayî ye çunke mirov pêwîstî bêndan e mirov pêwîstî bîrkirine ve mirov pêwîstî amanc e lawane hende cara hindek şit bibine hukar bibine rêgir li berdem kar û çalakiya da. Lêre awa serekî bo her rêxraweke komelgeya medenî madî û menewî zor zor giring e eger parpişt hebît bo ewey destê hawkariyê hem madî hem menewî wan rêxraw bigirin ew rêxraw çalak û aktîf bo ev bişê di ziyatır li barê xwe de serkevtî bibîtin û kar û çalakiyê di baştir û ciwantirê jî bike. Em yekem careke dest pê keyin me rêja sazda eger bên qutabxane niye li dana serbixwe re eger paşma me destê me eger têda nebît men eca eger gulek bî eger nimamek bî eger peyamek hişyarî bî me têda amaje nekir. Salane berdewam çal û çalakiyên me ziyatır li nav ware perwerde de. Çünkü perwerde yek jî tewere here giring e û pêşkeftina her welatekî. Perwerda yekem mala perwerda diye Qutabxane, heta xwe da zankoyê jî. Ber cihê daxê ya heyf hetanî ke babetekê serekî nîye wek wanê dî di nav xwendinê de bête xêndin. Giringî pê bide ji te barê huşyariyê, cegê huşyariya jîngê bî, huşyariya neteweyî bî, her li her barekî de. Belam pa jînge min li hemî giringtir e. Eger jînge wêran bû li me hemî ya dê wêran bît. Jînge pêwîst nîye bi takekî. Jînge pêwîst e me re hemî ya. Erkê hîzbekê niye, erkê hikûmetê niye, erkê welatê niye, erkê me her hemiya ye. Kewata ew lêre de giring e em ziyatir cext li ser barê jîngê bikin. Eger ne rojek dê em di baca wê qurbaniyê de ew giringî pê nedana jîngê. War pirsa jîngê biret nav qutabxana da bi kirdarî ew. Belê. Pirse yanî hem wek te xwe jî behs kir hîç qutabxanek niye ku me gulek jî yanî eger kêmtirîn tişt bît me gulekê lê çandin. Belê. Ew ê heta çend karîgeriya xwe hebin. Bêguman karîgerî xwe heye. Dibî te rêgirek rêgeka rast handanek bo komalgeyê, bo xwedê qutabî, bo xwedê çînê dî cida cida. Bes taybet qutabî eger li qonaxa bineretî eger dest pê bikin, emelî nezerî eger te beramber wî qutabî hewl da peyama hişyarî çi bi semînar bê, çi çalakiyê cûrebicûrê jîngeyê bin, Ev keltûre di nav çiqê qutabî de hate çiqandin. Çunke qutabî li qonaxa bineretî wekî wî perreyê spî ye. Tu çi nîşa bidayî dî wergirî, çi binî çi bijî divî nivîsî. Kewate lewma me yekem car çar û çalakiyê xwe hewl dan bine nav prosa perwerdê de. Çunke perwerde me got binaxa qonaxa serekî ya pêgihandina mirovatî ye. Me lewma çar û çalakiyê xwe bine nav prosa perwerdê de. Prosa perwerdê sibe ew kes e dê pêgehî dê mezin bî dê sibe Xizmeta komelge û nîştimanê xwe ket. Çunke hestê jingê wî netewetî de di naxê de çiqîtin û ji bîr naket. Eger li qonaxê benaredî girîngî pê dê. Bes pa erkê rêxrawekê niye, erkê hikûmetê ye, erkê komelgê giştî ye. Bes awa girîng e ez dibêjim debî pertûkek hebît. Ew pertûke dibî te palpiştek bime. Nuke haliyen ew çalak çalakê me kir li îdara serbexistan li hember fermangeheka jînge bûye. Me xizmet kirî. Ziyatır bûye û kemtir jî nebûye. Bes spas bi Xwedê ev salek û heşt mange fermangeha jînge li îdara serbexistan hatiye damezrandin. Ew jî bûme cihê şanaziyeke dî me lêre ku rêxrawar. Ez em em da behsê rolê kak Hejar bikin. Hejar Mahir ku nûke berêberê fermangeha jîngeya Soran e. Kak Hejar dewrekê bala hebûye bila em mafê wî jî nexwin. Lêra rêz û silav me bo heye. Her çende lewaneya nûke di nav stafa hûn de nebîtin bes êdî nûke wekî jînge dostek berdewam palpiştî hawet ketin. Eger bên behsî xwedê mamosta Hejar keyn rastî çendî behsî keyn her kêm e. Bele. Eger bêjim mamosta Hejar bo min taybet xwe wekû birayekê mezin, wekû qutabxaneyek bi min taybet li warê jînge û girîngî dana bi warê jînge. Eger bi hewla mandîbûna wî neba ew rê ez berpirsê rêxrawar nebûm. Ew xwe xwedî cenabê serokê xwe jê rêxrawar parastina jînge. Bû me şanaze nûke serokê fermangeha jînge îdara serbixwe Sûrane her şeş qeza we. Çunke mamosta Hejar rolekê berçavê hebûye li warê jîngeyê de. Nûke em tawakirê rêbaza wî ne girîngî dan bi warê jîngeyê de. Nûkeş wekû çiyayekê li hakar û pas piştî me ye nek wekû rêxrawar û hem rêxrawê dî jî ena rolekê berçav hebûye rastî. Belê. Min dît ez ziyatır ser mesela qutabxana rawestim. Ew kar û çalakî we di nav qutabxana de dikir çin. Min min bîra min têt we telebe xwe dikire sahib rêxraw we dikire endam min got bo wê meselen tercîh bîtin ziyatır şol biketin ew çawa bû? Bêguman Pisîrata Zûra jana ciyê xwe de ye. Taze jî çêkirina ha grûpeka jîngeyê di nav qutabxaneyê de belam taze xwedî wezaretê perwerde yek ji wext xwe lijna jîngeyê heye di nav qutabxaneyê de. Pêwîst e li her qutabxaneyekê de 10 heta 15 qutabî çavdêrî jîngeyê bin nav qutabxaneyê de. Xweşbextane ena hel destpêka rêxrawê wextê hatiye demandin heta nû ke ew çala çalakên me her berdewam bûne. Dirustkirina wek grûpê rêxrawê wekû rêxraw li çavdîra jîngeyê de nav qutabxane ana rolekê berçavê hebûye û salane jî me ew qutabî roj spasê li rêxrawê taybet me de we qutabiyan bû ewey qutabî ziyatır jêr çavdêriya jîngeyê de bû ziyatır girîngiyê bi jîngeyê det ana wekû wekû rê nîşandereke no wekû tirsek bû ew qutabî dî xwe da biçite we girîngiyê bi jîngeyê detin rastî nûke jî me hey nûke şêwazê dirustkirina we grûpa li nav qutabxaneyê de ana bû me cihê şanaziyê em spasiya Wezareta Perwerdeyê dikin û xwe da perwerda Sûran bi giştî ke herdem palpişt û hawkarî me bûyne bû girîngîdan bi warê jîngê û hişyarê jînge li nav navendê xwendinê de. Çunke salane me moleta xwe heye taybet li wezaretê em nî dikin ev e ku ew ê hawkar û palpiştî me ne wek ku rêxraweka jîngeyê ku di nav prosa perwerdeyê de ku em girîngiyê pê bidin bû me şanazî ye û spasiya wan jî dikin ku herdem hawkar û palpiştî me bûyne em wekî gotî çakî wan Ji ji bîr nakin eger ew nebin em ziyatır neşên çal û çalakê xwe girîngiyê pê bidin. Belê. Heta çend we girîngî bi semînara daye meselen ku semînara saz ken metirsiyet pîsbûna jîngeyê behs ken yan jî çawaniya parastina jîngeyê we semînar encam dayne li biya bî da bêjgel li nav navendên xwendinê de. Belê salane me xûlê hebûy me kur û Semînarê hebûy taybet bi kesê di jîngeh. Ez xwe çend carê beşdar bûm. Belê xwedî cenabê te ji wekî te xwe amaje kirî min xwe jî dîtî ke tê de beşdar bûyî rastî me cihê şanaziyê ye. Ew kur û semînarên me ciyawaz bûne digel ew navendên xwendinê de. Çunke her çînekî şêwazekî hişyariya jîngehê ye heye. Bo nimûne axiftina xwe li bîr neke bo nimûne şêwazê gotinê li tu li baxçeyekî sawayê bo tala biçîkekê pênc sal şeş sal bêjî cuda ye digel hindê tu bo Talebekê amadeyî bêjî. Belê. Talebekê amadeyî bêjî cuda ye tu bo Kesekî qutabiyekê zankoyî. Qutabiyekê zanko. Qutabiyekê zanko cuda ye bo hindê tu kasibkara kom bikey û behsê jîngeyê bikey. Belê. Bêguman ev tewera êk diyek eger behsî bikeyn bêguman karîgeriya xwe heye û ciyawaz e jî. Bo nimûne eger bên baxçeyê sawa dest pê bikeyn semînara wan cuda ye. Cuda ye. Debî aqliyet gel wan emelî nezerî gewan Belê, belê. bas bikey. Tê bi neratî heman şit, bê amadeyî heman şit, bê xwe da zankuyê şêweyê panel û tiştê we workshop eger vê behs bikey li barê jîngehê de. Bêguman ew e tesîra xwe heye. Belam ew lêre de zêdetir ew e ragihandin rolê sereke li wî biwarê de. Çunke eger ragihandin nebît em zêdetir neşên lewana çala çalakê xwe zêdetir bigihîne ciyê berztir û navandtir. Çunke ragihandin pir deke li beyna rêxrawê komelgeha medenî û hikûmetê û hawlatî. Eger ragihandin nebît Lewane li panelekê de 10 15 nefer 20 nefer 50 nefer bin. Bes eger bû bi warê ragihandinê lewane heta 1000 2000 nefer kesa rikayê pênale û bi ragihandinê de piştîn bibînin û aşna bin. Îdara Serbixwe ya Soran navçeyeke geştyarî ye. Salane li hemî werza de geştyar rû tê dikin. Helbete her çend geştyar zêde bin yanî metirsiya zêdetir a Bêguman karîgeriya pîsbûna jîngehê ser jîngehê heye. Yanî rêxirawa war salane tişt û amadekarî di xwe diketin bo wê yekê. Xelkî han bidet bo wê jîngî parêzîtin. Çunke em xwe wekî îdareya serbixwe ya Soran em xwe xelkê wêrê debî jîngeya xwe parêzîn. Ew jî xelkê biyanî. Yanî mêwanek bo me ketin yanî çaw li me biketin em ew jî jîngeyê me parêzin. Ew pisyare jî cihê xwe de ye. Bêguman eger bên behsî îdara serbixwe Soran bikin hel qedîm heta nûke helket û cografyayê xwe navçeyekê geştyariya rastî ye. Her cihekê îdara serbixwe Soran diyar bike ya guncaw bû siyahî bû geştyarî. Eger em seyr bikin salana rêjeyeke zor li başûrê Iraqê niha çunke navçeyekê germ e li rûkene navçeyê Kîstanî ye çunke îdara serbixwe Soran helket û cografyayê xwe helketekê tu yanî Kîstanî ye jîngeyî ye xelk rêjeyeke zor nek li başûrê Iraqê heta xwe di Hewlêrê serdana îdara serbixwe Soran dikin devera Balakatiye Mêrgesûre Biradoste Çûmana şênane ye Bêxale Cindiyane Gelî Elî Beg ene me navçeyekî dûr geştyariyê tey. Ew giring ew e lêre ew erkê rêxrawekê niye ana peyama hişyarî bigenî. Xwe ew kesê ku li wî cî geştyarî şûl dike debî kesekê jîngedûz bî. Kesekî hişyar bî, kesekê têgehiştî bî, kesekê welatparêz bî. Ana hesta nîştimanê di nava wî de hebî. Belam ew giring e bereberetî geşt û guzara heye li îdara serbixwe Sûran rêxrawê jîngehiyê tey bi nimûne çima rêxraw were ez mesih rêxrawa xwe nakim rêxraw ya diyar û çalak e li pêş çavê hem kesekî. Belam pêwîst e li wan ciya rênimayê taybet hebin. Bele. Taybet se hişyariya û serdana kirina geştyaran bi çi şêwekî di serdana wî şê dikey. Di çi tu şênê xwe parêzî, di çawa girîngî pê bidey. Bes pa edê geştê qenaet e eger li her cihekî sizane bît ya bêkelk e an hişyarî nabîte rêge nabîte rêkeyek bi çareserkirina cihê geştyarî. Debî rêsa yasayê sizayê tundî ji te de hebin. Elbette rêxrawa war jî neşet siza da binêtin çunke rêxraweka medenî ye. Dirist e bes çeple destekî nane lêdan. Rengê hendek rêgê asteng bêne pê de ew astenge neşê derbas biket bin min e. Pêwîst e yekem car yasayeka cidî hebî. Bele. Baş e di nav parlemanê de yasayek bête danan, yasayeka cidî bît li rêya bigihîn te şûnê mebest taybet li rêya dadwerî ve. Ene ew yasa bête kar înan tenha nivîsinek nebî ser parçeyeke xazekê. Rêxrawa war kar bi wê yasayê kiriye heta nike. Me ku rêxrawar me eger li her cihekî bît me behsî siza danê de me behsî padaştê jî kir em hena bijîn siza. Padaştê jî eylen heman çit e. Eger bên ew ke biçîne cihekî bînin cihekî siyahî ye baş e. Kesekî xwedan otêl e an cihekî siyahî ye xwardingeh heye. Kesekî jîngedûz bû bila em xelat kin. Bila em destxweşiyekê lê bikin sibê hezar kesî wekî wî diçine paş. Û eger cihekî pabendî rênimayê jîngehê nebûn pêwîst e hikûmet desteyê parastina jîngeh hewla xwe daye inşallah dê ziyadtir cidî kar serî şiketin. Pêwîst e her cihekî hebî de dana cihekî siyahî geşdarî bît debît rênimayê jîngehê bêne cêbecêkirin. Eger nêne cêbekirin rastî karasat dê te rûdan. Ma ku rêxirawa parastina jîngehê dûr ji gel desteyê parastina jîngehê Herêma Kurdistanê danişîne ku koma ku rêxirawa jîngehê ku kirîne ve eno Raw biçîne yektir wergirtîne li ser guftûgûkirina rênama jînge û hem wekû siza û hekû padaş belê me hemû cidî hewla xwe daye. Belê. Careka dî em bêne ser keş û hewayê îdareya serbixwe ya Soran. Zistan em navçeka şaxawî ne. Zistanan bo xwe germ kirine wê xelkê me pena bo darbirînê berd. Rastî karesat e. Min pê xweş e bizanim ka rêxirawa war wê biya vî de çi kiriye, heta çend karîgeriya xwe çêkiriye. Yan jî xelk bo ewey han bo darbirînê betin pêwîstiya sotemeniyê heye. Ta çend bo nimûne pêwîstî xelkî gihandîne bo wê yekê xelkê me neçîte wan şaxane darên ter bibirîtin. We çi kiriye wekû rêxirawa war? Bêjnewê bêjnewê cengê jîngê yan karesata jîngê. Ma ku rêxirawa war her sal Pêşî destpêkirina werz û sermayê çunku navçe coğrafyayên Kurdistana taybetî dara serva xisûnan navçeyeke şaxawiya rastî pêwîstiya eger cihekî bermîla ke neftê bête danan pêwîstiya li îdara serva xisûnan sê bermîl ziyadtiran du bermîla kêmtir nebît bi ewey karîgeriya jîngehê kemtir bît. Eger berxidin li pêşî hatina sermayê me herdem rênimayê xwe berz kirine ew hem şûşa li medya hem jî wekî wekî yadaş me dayne hikûmeta taybet. Paşî somana navtiyekan ev kat li Îdara Serva Xisûran navê hevalan spas bi xwe te piştî hatina Îdara Serva Xisûran me bereberetiya gaz û navtî li Îdara Serva Xisûran hatiye vekirin. Ana ew jî bo me ziyadtir parpiştiyeke bo warê jîngehê de belê. Eger berxwedanê diyarda darbirîna rastî diyardeka Bo dewlemend e car roj bi rojê sal bi sal eger berê xwe dane ya berew karesatê di jîngehê de çî. Belê. Eger bi nimûne Zêde bît sal bi sal mamosta. Belê eger ew. Ew jî hokar çi ye? Hokar ev e jî dabeşnekirina newtê ye bi nimûne. Belam hindek ciha jî em heme hewla xwe day ew cihê ku rêjeya zûr darbirînê hebû me kêm kirî. Nek wekû erkê rêxiraw polîsê daristina jîngê me hey, desteya parastina jîngê me hey, fermanga jîngê madem hate îdara serbexsûran înşallah ew diyardeyê kêm bît namînît. Ew jî hokar çi ye? Ew jî nebûna sûtemenî ye. Rastî pêwîst e hikûmeta Herêma Kurdistanê em çi cara hikûmetê tawanbar nakin li warê de em xweş em xweş ev yekem car xwe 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 dabçîne ve xwe girîngî deng darbirîn çareser e bo xwe germkirinê nexêr ana zîyatir zererê dê xwe bigihanî nek qalanê dê xwe bigihanî xwe germkirin ew kat e bes xwe ew dare oksîjîn e hewayeke pak e dê te me heyf e eger em darekê birîn rastî ez xwe ku şexsê xwe eger Dorek tê te birîn ez hez kem milekê min ê li ber wî. Ana min hin der jînge xwe jî vetin. Kewata ewa genik ewe ye pêwîsta hikûmet pêşî destpêkirina hatina werza sermaye bo Herêma Kurdistanê bi nimûne cêdî cîhanê taybet îdara serbixwe Sûran pêwîsta hengava cidî yekem car li navçeyê Şexayî nefit bête dabeşkirdin bi se'reka guncaw eger bermîlenek du bermîl bêne dabeşkirin baştir e yanî karîgerî zîyatir lê kemtir bî ser birîna dara. Çunke hokara serekî ew e ku zêtir sotemenî nayête dabeşkirin. Çunke navçe şaxaya îdara serbixwe Sûran rastî werzê wê keşeya wê diyar niye. Eger em berdê rakein debî sûbê danîn. Eger sûbê danîn rakein debî berdê danîn. Ana keşeya wê ya ke navçeyekê sar û şaxaya wê ye ana pêwîstiya bi sotemeniye hey bi ewey karîgerî ser darbirînê nebîtin. Bawer ke em pêşî du sê sala em çûne çalakiyekê me çend teyr û tewal birin da Azad kein li Hesen Begê gel polîsê jînge û qaymeqam û midîr nehiye û rêxrawê di komelgeya medeniyê tê de beşdar bûn. Em çûn silfe em gihiştin hindeka ku yê dorê der birin. Hena wê gavê me hest kem yekî rehmet kêşît. Bawer ke hena hind pê têk çûn. Polîs geşt neyê girt êk jî helat. Ê bawer ke ew dorê birî eger bi ses sala dî em xizmetê bikin ew dor nayê nav çandinê de. Rastî ew e karesat e. Ji lawa dijin debî yasa ku tund hebî ew kesê ku dora birît nek midê sê roja çar roja bête azad kirin êca bi çi bi çi reyekê bît çi layneyekê bît rastî ew karesat e. Pêwîst e îcraateka tund bête danan yasayeka tund bête danan bo ew ê çi kesê dî wekî wan e pena nebe ne dar birinê de. Çunke eger yasa tund bû kar û çalakî tund bûn rênimayî tund bûn serî kesê de neçe careka dî hev bidet dara bibirîte. Mamosta Sîrwan. Em dê nimûneyekê nimûneyeka can. Ku me got îdara serbexwe mana her şeş qeza. Bele. Em dê navçeya devera Barzan behsî kin. Ez xwe ku kurê wê deverê. Bele. Em wekû gencê wê deverê. Bi min şanazî ez kurê deverekê bim û devereka jîngedost bim. Bele. Perwerda min yekem car ya mal hatiye destpêkirdin. Bele. Çunku dayik û bavê min jîngedost in lewma ez jîngedost im. Û kurê deverekê me ku keltûr û ferhengê hel qedîm heta nûke jîngedost bûye. Rast e keltûr û ferheng be tirsî jî heye ser nabêjim niye. Belam ziyadtir keltûr û ferhengê wê deverê ye wekirî ku jîngê wekî xwe biminîte ve. Çi heywanekî wî bît, çi her tayr û tawlekî sirûştî bît. Wekî xwe ye ma ew e. Ena cewaz li Rojhilata Navera de û ew cêdiyê di Kurdistanê de Barzan navendeke jînge dosta rastî. Me divêt keltûr û ferhengê devera Barzan li serdemê şêx û bav û bapîrên me vegêzîn bi navçeyê dît. Ez xwe wekî xwe Eger her semînarekê ez pêşkêş kem nimûneyeka ciwan ya devera Barzan û digehîn me îca eger qutabî bît, eger qutabîya cankê bît, eger komelga bît. Barzan dike me nimûne bi navçeyê dî. Îca çi he wekû darbirîn, çi wekû heywanat, çi wekî ten ew rûsê asel vê memnû in. Bi hêvîdar im hemû layek hawkar palpiştê me bin û cihê dî jî bikeyne navçeyê cîngî. Rastî devera Barzanê gel wan devera ku jînge parastin bela bûye keltûr. Wextê tu diçe wêrê Dilê te pê xweş bît ha. Heywanê dikî wî nik te re tên û çin hestekê xweş e. Bo ke mirov hest ke mirov dinyayek o, dinya dewletek o, dî welatekê dî. Hewa wekî rêxirawa war heta çend ew ferhengê ciwanê devera Barzan we gehandiye li enên dî meselen li enên biyanî jî ku me devereka heye îdareya serbixwe ya Soran ku Jîngedostî heta nabêjim 100% bes heta radeyeka zor baş lêrê tête cêbecêkirin. Navendeka zor ciwana jîngê ye li îdareya serbixwe ya Soran. Heta çend we ew kulturê ciwan we neqil kiriye bo ciyê dîke jî. An we behs kiriye semînarên xwe de programa de çunkî ez bînim hink programên jîngeyî de beşdar bin dezgahên diyên ragihandinê yan jî bêjîn kor û semînarên Navxweyî û nêvdewletî de hin wekî rêxrawar beşdar bin. Heta çend ew kulturê ciwan li devera Barzan we neqil kiriye yan jî we behs kiriye bo wê bibîte sîmayekê ciwan bo îdareya serbixwe ya Soran. Rastî keltûr û ferhenga jîngeha devera Barzan egê mirov di wextê mirov behs dike mirov şite dinyayeka dî mirov şite cîhaneka dî rastî. Bele. Eger li her cihekî li her kor û kubûnekê eger em beşdar bîn eger em beşekê sirûşt û ciwanî û keltûr û ferhenga jîngeha devera Barzan bar nekin nefsiyen mirtah nîne wextê tê Bele. çime ve an çime Çunkî cihekî. sirûştekî ciwan e. Bele. Çunke bo min cihê şanazî ye. Yek ez xwe kurê vê deverê me. Du ji bo min şanazî ye eger keltûr û ferhengeke ciwan me hebê li Rojhilata Naverast ku navçe devera Barzan e, min bi hindê nîye ku ez xelkê vê deverê me. Bes pa nimûne diyar û berçawa li hemû rojkê. Hemû çîn û dewletê di welatê dî ku têne Herêma Kurdistanê ser devera Barzan dikin, ena hest pê dikin ku lêre cihekê jînge dûst û parastî ye li hemû rêyekê ve. Pêşî çendekê mamoste Hejar Serokê Fermangeha Jîngehê Îdara Serwextûran serdana welatê Çîn kir. Maweyê çend roja kir lêre mawe. Ena zorbe zorê eger behsê sirûşt û jîngehê kir, keltûr û ferhengê jîngehê re devera Barzan nîşa walayana kir ew li wê ku beşdarî wê xûlê da kir maweyê çend rojeka. Ena bi wan cihê şanazî bû. Ena heta heta xwe de kesê biyaniyê hatîne êre. Lawane xwe heta gemej danîş bin. Me wekû albûn wêneyê tey ana sirûştê ciwanê devera Barzan me nîşa dane keltûr û ferhengê devera Barzan wî şêwe ye. Ana pê pê sersan bûy. Bele. An zor îşê te hebûy biyanî bûne hatîne Kurdistanê serdana navçe devera Barzan kirî ela nêzîk vê dîtî ana heta raport û babet û wêne çi ser dirust kirî û dikêşayê birîna welatê xwe nîşa welatê xwe de ana bi me cihana tê. Çunke navçe devera Barzan rast e navçeyeke jînge dûst e. Belam serhildana jiyana şaristanetiya mirovatiyê ya vê deverê bûye ha şikefta şana derege nimûne bînê we êk ji wan nimûna ciwaniya mirovatiyê ana li Bele. Heta çend we peywendî digel layênên jîngeyê de heye bo nimûne? Bele. Jîngeyê daristan û fermangeyê jînge peywendiya we ya çawa ye? Spas bi Xwedê eger her cihekî pêwîstî bi jîngeyê bît yan her cihekî çalakiyeke jîngeyê bît em tê de amade ne. Eger ez xwe xwedî xwe ne endamên me tê de amade bûne. Kar û çalakiyek her cihek bide dan. Taybet polîsê jînge eger her çalakiyek biket ena bê pirsa me ena Yani peywendiya hûn got baş e. Helbete peywendiya helbete peywendiya dê şet ziyatır xizmetê buwarê jîngê bike. Bêguman serbixwe sora. Bêguman eger bên behsê rolê rêxirawa komelgeha medeni ke taybet eger rêxirawek li barê jîngê şûl ket rengê rêxirawa lendek hudûda azadtir bîş li rêxiraweka hikûmî baş e. Belê çunke rêxirawa komelgeha medenî li wekû rista yasa li hindek buwara dewlementir e. Ana şêt kar ser ket û singê firantir e dest destê ziyatır çîtin bû kar û çalakiya. Belam awa giring e lêre de bî hemû layenek hakor û palpij bin. Bele. Çünkü çepilayek min got destekî nû hete lêdan. Pêwîst e bi layenî medenî û menewî hakar bin bi ew bişên çal û çalakî xwe rol û karê xwe ziyatır berepêş bin, ziyatır giringî bi fikterê jîngê bidin. Te behsê hakariyê kir, kî palpiştî û hakariya rêxirawa diket? Bawer ke eger behsê Helbete her kesek ku jîngedoz bî palpiştiye bi hûn got bes meselen palpiştî tenê ew niye meselen tu jîngedoz be. Belê. Kî palpiştiya hûn got diketin? Ez lêre de bi rêka bernameyên ku bernamesaz spasiya ez kesa dikim çi bi madî çi bi menewî heta nûke hakar û palpiştî me bûyne. Çakî wan çi ji bîr nakin. Belam eger bên behs bikin bi layenê madî ve rastî zor zorê kêm bûy. Hakar û palpiştiya kêm bûy wekû Ez her ber hinde çalakî tune kêm bûy. Çünkü Çünkü min carekê berinkê xwe du car berinkê xwe sê car berinkê xwe rastî xweş niye. Çünkü malê ji pêwîstiya bi jiyane ye, pêwîstiya bi xizmetkirinê ye. La pêwîst e erke çi hikûmet bît, çi kesê sermadar bin, çi kertî taybet bît. Û eger nimûne bînî îdara Sûran cewaz e li gel cihê diyê weke Hewlêr ew cane. Çünkü li îdara Sûran renge şerîke kompanya tiştî ve nebin. An nimûne komela rêxirawe te li Hewlêrê çalakiya dikin rane şerîkek memnûn e ponsteriyekê biket ana reklamek bibite kirin biha kar bikin. Belam pamelere jî kesê sermadarê te kesê dest vebûyê te û nabêjin hakar nebine hakarê bûye memnûn wanîn spasguzarî eger çi madî bî çi manevî hakarî me bûyne em spasguzarî belam em şên êre ziyatır hewl bidin dawakarên hakar û palpiştî me bin ku ziyatır bişên xizmeta jînge û şarê xwe bikin taybet îdara serbexwe Turan. Ku ez bêjim îdara serbexwe Turan meqseda min her şeş qezan e em şên xizmeta ku ciwan bikeyne navçeyeka jîngeyî bikeyne navçeyeke geştyarî wekû nimûneyek bo Rojhilata Naverast îdara Sûran. Yani kêmbûna kar û çalakiyên rêxrawar hokar yani hawkarî nekirine yani çike lawane gelek jînge dost vê dawiyê de çike rêxrawar destpêkê gelek ciwanî hat kar û çalakî gelek baş kirin karîgeriya xwe çêkir bes li wê dawiyê de ew nek axutina min her çide min min jî ew têbîniya heye ku rêxrawar kar û çalakî wê kêm bû em hêvîdar in ku êdî. Çunke rêkxiraweka pêwîst e, rêkxiraweka çalak e, xizmeteka zor a heye îdareya serbixwe Soran. Ez hêvîdar im roj bi roj baştir bîtin. Nek meselan kar û çalakî Eger behsê çalakçakê bikin layênê kêmiyê be, hindek lewane madî be, hindek lewane madî nebe, hindek lewane dubare kirawe bin. Lewane me hindek kak Hejar li nav rêxirawa heta çend karîgeriya xwe çêkiriye meselan kêmbûna kar û çalakiya? Nisbet mamosta Hejar rastî feraqeke mezin e bo rêxirawê. Çunku nabêjim çiyayeke, qutabxaneyeke bo min taybet û taybet bo rêxirawarîş. Eger nûke li li derve karê rêxirawî û berdewamî hawkar û palpiştî me li hemroyê keve. İnşallah dê ayînde nêzîk de ziyadtir hawkar û palpiştî me bî û me wekû rêxirawar me divêt şinî ser nî safekî nî dest pê bikeyne ve ana endamê nîtir werbigirin li warê jîngê şereza bin kar û çalakî dikin. Nabêjin endamê çûyî kar û çal û çalakiyek nebûne jîngê nebûne. Belê em hev xwe herdem wan bi endamê fexrî wekû rêxirawar danîn û herdem xwe bi qerdarê wan danîn. Eger rojekê kesek gel me hawkar bî li her çalakiyekê bî em çi serê xwe danîn û hewl û mandî bûna wan ji bîr nakin. Hem jî gencê nû hem jî gencê nû dihêne nav Belê vî de îşallah îşallah ana min got rêxirawar qutabxaneyek e. Lewane zorbeyî û ew kes bûbine xawen îş bûbine sahb kar lewane kiç hebît lewane mêr kiribî çûbî ser ew rizqê xwe bûbine tuwana çala çalakiyan hebîn çunke ewane ji hindek meanatê te yê di nav warê rêxirawê de hindek rêsa yasayê te yê pêwîst e em dergayek vala vekêne bo wan çi bi heza xwe bên îşken û bi heza xwe jî bi li rêxirawê de nemînin tebîî ye li me. Mamosta Sîron, jîngedost kê ye? Jîngedost ew kesê yekem hestê nîştimanî û xweşewîstiya welatna xwe de bît. Ev e jîngedost e. Jîngedost ew niye kesek bî cilkekê xawîn beda bît û tawav. Yekem car debî naxê mir û yê xawîn bît, naxê mir û yê rêk bît, ew ca bê navê jîngedost. Û rast em nizanîn naxê kê pak e kê pak niye. Bes heta xwedê şexsî kesê jînge Sûdiyê diyar e. Taze pêşî ez bême Sûdiyê, ez û biraderekî xwe ew jî eynen sahib rêxirawa li îdara serbixwe Sûran. Pêş li dikanekê rawestabûn, min rêz daye bo hemû dikandara, bo hemû şofêra, bo hemû kesa ew ê çimke zûrbe zûrî diyar de gem bibînîn rojane bînîn ana li rû jînge ve têne pêş çav. Kesekê tiştek dixwar pêş dikaneke baş e. Zabalar teniş jî bû. Ano fikir ke ew tişt xwar basî yê kaxezê pêxte nav zabalê de xwar ke fira da erde. Cihê daxê. Cihê daxê ew e nîşanê çi ye? Nîşanê naroşenbîrî û hişyarî ye rastî. Ew kesê helgirî te kî ye? Birê min e, birê te, bavê min e, bavê te. Eno kesekî biyanî niye. Însan e, mirov e. Mîn girîng însan e. Dê piştê çemînê dê mandî bî. Tu xwedî guneh niye, karasat e. Ez dor cara dibêjim me qeyrana aborî niye, me qeyrana aql û roşenbîrî ye. Rastî cihê daxê ye. Ez hêvîdar im êdî pirsyarek bo min çêbû. Heta çend ew kesêt şarewaniyê de şû dikin we şaya bo nimûne çunkî ew gelek hîlak in jîngê me we. Eger ew hefteyekî yan jî du roja şûl nekin şar pir bîtin li paşmawa. Belê eger çend we şiyaye meselen eger tecdîek bît spasguzariyek jî bîtin wekû rêxirawa we we meselen tecdîa wan karmenda kiriye. Bawer ke ciyê daxê ye. Ew karmende hani miş ruha xwe xweştir dibin. Bawer ke eger ew nebin jîngehê me tendurist niye. Ez xwe wan bi endazyarê jînge zanim. Ne kesekî asayî li barê pakê xayîniyê de bît. Em wek rêxirawa parastina jîngehê herdem çi madî çi menewî em palpiştî wan bûne em li hem rûyê keve. Lewane me çalakî kiribî taybet mêwankirina xwarinê tiştê ve yan dabînkirina xorakî. Gelek Min bi xwe her ev sal teqrîben 250 kes cilûberek bû dabîn kirin. Wek rêxirawa parastina jîngehê. Ani bo min cihê şanazî ez bêm xizmeta wan bikim. Madem ew xizmeta mirovatiyê ken debîne em wek mirov xizmeta wan bikin. Çünkü bi rêjeyekê kêm parekê kêm tişt xizmeta min û te dikin. Bawer ke erkê wan erkekê zor zor e pîroz e. Ez xwe wekî xwe ez amade me şev roj bim ge wan xizmetê bikim. Bo min şanazî ye. Pîroziya erkê wan daxê eyb e. Pîroziya erkê wan mamosta Sîrwan dê wet û derkewît. Mesela cara hey sê çar roja li serêk mesela nahên nahên ber derkê mal mesela paşmawê xelkî biben. Diyar dibîtin ka erkê wan çend girîng e, çend pîroz e. Bawer ke Îca ez hêvîdar im hemî layek rêzê li wan karmenda bigirin. Helbete min gelek pê xweş bû ew e çunke min ew e nezanîbû ku hûn hawkariya wan karmenda dikin. Renge behsî behsî jî neke renge me. Paş kamîrê me hawkarî wan kiribî wana me behs nekiribî. Belê. Îca mamosta Sîrwan, mesela jînge û rêxirawa war min li destpêkê jî behs kir hekbe ew ê gelek zor e. Bîtin programekê û di programa de xilas nebîtin. Wextê programê me hevkarêt min ê amaje pê dikin wext gelek kêmê may. Li dawiyê de te divêtin çi bêjî? Ege Me gelek mabû behs me gelek mabû ku behs lê bikin rastî. Me li giran nebî lêre me behsê zor tişta kir. Çunke jînge pêwîst me hem ye çunke jînge dake jînge jiyan e. Eger jînge wêran bû aborî dê wêran bî, jiyan dê wêran bî, tenduristî dê wêran bî, jiyan namîne weke xwe. Ana karîgerî ser heme kar û programê rojane jiyana mirov da pêwîst e bi jîngeyê be. Bûye lêre de hewl dem her kesekî xwe Kurd dizanî her kesekî xwe nîştimanê xwe xweş bibêt debê girîngiyê bi jîngê de û hakar û palpiştê me bê li hemû rojekê be. Em navêne kesî vî tişte helgire. Eger te fira neda kes nahelgirî. Lama pêwîst e dema ku ne serdana girîngiyê bi jîngê de jîngê bête parastin û tiştekî dî lêre taze bîra me hate ve. Bû mayê we di ser rojê çûyî hikûmeta Herêm Kurdistanê hengaweke zor zor a cidî taybet me ku jîngê dosta Ew daxistina çend palagek e. Baş e, ew palagek e, nêzîkê 138 palage nasayî li Herêma Kurdistan hatine daxistin. Rastî karîger e li ser pîsbûna jîngê wek ku hewa. Rastî çend navçeyek li Herêma Kurdistanê eger me behs kein hêdî dî wa xerîke jiyan tê de zehmet bît bo pîsbûna hewa de. Daxistina palaga înşallah dê jiyan lêre asa bîte û rêja jîngê jî dê berz bîte ve karîgeriya nexweşî jî dê kem bî di wan navçeya de. Duş Pêwîste hikûmet bi cidî hewl bide gazeka sehî tendurist bo otombîla dabîn bike bi awê karîgerî ser jîngeh kemtir bîtin. Xita şemî bêne danan li batî molîda çunke molîda rastî karasta deka zor zor heyse pîsbûna hewayê da xita şemî bêne danan hikûmet li rê hikûmetê hawkariyeka madî hawkarî xelkî diketin lewane xelk neşêtin belam em sîsteme sîstemekî jîngehî ye dê şê ziyatır karîgeriyê li ser Jîngey kêm ketin. Pêwîst e her cihek ke dirust bîtin mercê taybetê jîngeyê tê de didine cêbecêkirin ku ew jî karîgerî li ser jîngeyê de hebîtin û ziyatır girîngiyê bi jîngeyê bidin. Îca hem çi li nav xêndinê de hem li nav komelgayê de çunke jînge tewereka serekî ye bi jiyan me hem hemya ye eger jînge nebû jiyanî jî nabît mirov jî nabîtin. Em lêre de dubare spasiya dezgehdarî Kirmancî dikein taybet bernameyê ve spasiya kontrol û kamîrewan dikein. Ku ew ruha kor û palpişî me bûn li stûdyoya dezgehdarî Kirmancî bi bernameyê saz û cenabê te tu her kesekî çalakî ektîv li warê ragihandinê de xweşhal bûn ke ew Gelek spas, zor spas bo mamosta Sîrwan Şêx Hacî, Serokê Rexrawar û Parastina Jîngeh ku ev riket nava stûdyoyê de digel min dabû. Belê bînerên hêja, hêvîdarim em hemî jîngeh xwe biparêzîn. Heta xelekeka dî programekê dî hemîşe leş sax bin, tendirûst baş bin. Ke dibêjim leş sax bin, tendirûst baş bin, Êdî ew jî peywendiya bi jîngeyê ve çunke eger me jîngekê tendurist nebû em leş sax û tendurist baş nabin. Qat reha. زاری کرمانجی بەردەوامن زانیاری نوێ.